Bînerên me li Til Hasil û Til Erran bûyerên xeter çêdibin. Belkî hayê kesî jê tune ye. Li wir hewl tê dayîn ku Kurdan derxînin û wan bidin koçberkirin. Stran û cilên Kurdî qedexe ne. Revandina rojane jî heye. Biryarên sepandin û ferzkirinê rê û resmên tundrew jî ji hêla komên çekdar ve têne dayîn û pêk anîn. Binêrin bê li wan her du bajarokên Kurdan çi rû dide. Til Hasil û Til Eran du bajarokên kurdnîşîn ên jibîrbûyî ne. Li jêr navê hikûmeta Sûriyê ya veguhêz dagirkeriyek ji cûreyekî din li dijî bêtirî 50,000 kurdî tê sepandin. Berî û piştî ketina rejîma Be'sê jî siyaseta çewsandin û tunekirina kurdan li wan bajarokan berdewam e. Sala 2013 bi pêkanîna komkujiyê re nîşaneyên vê siyasetê bi zelalî xuya kirin. Çimkî di warê erdnîgarî de Til Hasil û Til Eran dûrî herêma Rêveberiya Xweser in û ev jî keysê dide hemû komên çekdar ku bê qeyd û bend binpêkirinên mezin bikin. Vê gavê li ser nasnameya kurdî mirov tên revandin, şelandin û kuştin. Komne çekdar ku navê hikûmeta Sûriyê ya veguhêz li xwe dikin, van binpêkirinan wekî stratîciya koçberkirina kurdan dibînin û bê rûdana bûyereke revandin an fişarê roj li her du bajarokan derbas nabin. Xelkê wan bajarokan ji me re dibêjin ku ew nizanin kî li wir e, komên çekdar in lê xwe girêdayî hikûmeta nû pênase dikin. Di wextekê de ku hêzên ewlehiya giştî yek gavê jî li beramber van binpêkirinan navêjin, ev jî rê dide dewamkirina sûc û tawanan. Heta wekî vê gavê bi dehan Kurd di zindanan de ne, lê ji ber zehmetiyên bi belgekirinê hejmar nayê zanîn. Tevî ku her du bajarok di hundirê erdnîgariya Sûriyê de ne, lê piştî heşt mehan ji hilweşîna rejîma berê qet behsa wan nehatiye kirin. Xelkên li wan deveran bitirsin ku bi darê zorê wan ji çand û rastiya kurdîtiyê dûr bixînin û civakeke li gor hişmendiya komên çekdar ava bikin. Bi taybet ku stran û cilên kurdî hatine qedexekirin û tenê siyaseta yek rengî disepînin. Bi ser de li her du bajarokên kurdnîşîn ne komele û ne jî rêxistinên parastina çanda kurdî tune ne û ne jî derfet bo avakirina wan tê dayîn. Bi gotineke din, Til Hasil û Til Eran bajarokên kurdnîşîn in, lê hewl tê dayîn ku rastiya wê were guhertin û hevdemî bêdengiyeke berçav, hîmên guhertineke demografîk tên xêzkirin.